xêr hatine hêlîna azadiyê Kurdistanê dergûşa berxwedanan Amedê hûn xêr hatine. Rastî hefteyeke em vir mîhrîcanekî dar dixin. Ji dûr ve wêk naveroka wê neyê zanîn, konsepta wê giştî ev festîval neyê zanîn her kesê wek ku bêje mîhrîcaneke tenê ji bo şahiyê hatiye kirin. Rastiya xwe ne ew bû. Hefteyeke her deqeyeke vê mîhrîcanê Her gaveke vê mîhrîcanê, her dîmeneke vê mîhrîcanê perçeyek ji grevên birçîbûnê ye. Perçeyek ji berxwedana dîrokî a girtiyên azadiyê a zindanên di zindanên faşîzmê de di ber xwe didin. Her deqeyek vê festîvalê yek ji perçeyên van berxwedana bûn. Hestên wan berxwedana di vir de hebûn. Nêrînên wan hebûn, fikrên wan li vir bûn. Daxwazên wan bûn daxwazên vê mîhrîcanê. Wan çi dixwast vê mîhrîcanê jî kesên hatî, derhênerên hatî, mêvanên me hatî, rojnamevanên me hatî wan jî ev tişt xwest. Wan jî derketin qada hemberî faşîzmê li ber xwe dan. Wan jî serî daynenîn hemberî faşîzmê. Wan jî îrada xwe teslîm nekir. Wan jî got êdî Kurd bi zimanê xwe bijîn, bi zimanên xwe perwerde bibin, bi zimanê xwe nirxên xwe bigihîjin nirxên xwe mîrovayê. Yek rastiyeke din hebû festîvala me her tim anî ziman. Dibê sînema Kurd di van şert û mercên hanê şert û mercên ku tê zanîn de tê kirin. Gelê Kurd gelek ku fîlma wî ye azadiyê nehatiye kişandin. Fîlma wî ye qetilkirinê nehatiye kişandin. Fîlma bedewiya wî nehatiye kişandin. Fîlma jinên wî yên azad nehatiye kişandin. Fîlma bedewiya welatê wî nehatiye kişandin. Fîlma serbixweya welatê wê nehatiye kişandin. Yanî bi temamî gelê Kurd meriv dikare gel bêje gelekê hêja fîlma wî nehatiye kişandin, gelekî hêja ecnebiyên kamerayê ne, kadrajê ne. Hêja ji aliyên serdestên dinyayê ve, ji aliyên dagirkeran ve, ji aliyên mîtîngere ve nedîtî tên dîtin. An jî ku werin dîtin Kurd di sînema dinyayê de, di sînema serdestan de wek kole ne, wek kesên xizmetkar in, wek kesên belengaz in, wek kesên pîs in, jinê jê nayên hezkirin in. Lê îro êdî heqîqet ne ev e. Vê festîvalê da nîşan ku Kurd Azad e, xweşik e, jê tê hezkirin, kadraja wî heye, kamera wî heye, derhênerê wî heye, hunermendê wî heye, wê bedewiya vî gelî têke huner, wê azadiya vî gelî têke huner, wê ev gel jî wek gelên Rojhilata Navîn ê dinyayê gişî bigihîje nirxên xwe yê azadiyê. Vê festîvalê ev tişt nîşan kir. Sînemaya Kurd, derhênerên Kurd wê ji vê rastiyê re an jî ji vê heqîqetê re xizmeteke mezin bikin. Ji bo vê ev 15 sal e kedeke mezin tê kirin. 20 sal e zêdetir kedeke mezin tê kirin. Berî wê kedeke mezin hebû. Wek Yilmaz Guney, wek bi deha sînemagerên din. Wek Xelîl Dax, wek bi dehan sînemagerê din berxwedan. Lê rastiyek hebû, sînemaya Kurd li welatê xwe nedihate pêşxistin. Yilmaz Guney bi sirgûnê sînema Kurd çêkir. Xelîl Dax di şert û mercên çiyan de wek gerîlayekî sînema Kurd kir. Ji ber ku welatê Kurdan ne azad bû, huner jî nikarîbû bihata kirin. Ciyekî ku şert û mercên azadiyê lê tine bin, huner jî bi azadî nayê kirin. Ji ber wê Yilmaz Guney sînemaya Kurd mecbûr ma surgunê çêkir. Îro êdî sînema Kurd ne mecbûr e surgunê were kirin. Sînemaya Kurd îro êdî ne mecbûr e li Ewropa, ne mecbûr e li Amerîka, ne mecbûr e li Stenbolê, ne mecbûr e bajarekî Ewropayê din were kirin. Sînemaya Kurd îro dibê bi xwe vegere welatê xwe, bi nav gelê xwe li kolanên Hewlêrê, li kolanên Amedê, li kolanên Amûdê, li kolanên Kîrmanşahê were kirin, li kolanên Kobanî yên Afrînê were kirin. Sînemaya Kurd, derhênerê Kurd dibê vegere vê rastiyê. Yek din dibê sînemayê Kurd bizanibe ku çîrokên vî gelî ên sînemayê êdî bibîne. Hestên vî gelî êdî bibîne. Fikrên vî gelî, xeyalên wî dibê êdî bibîne û fîlma van rastiya çêbike. Derhênerê Kurd yan jî sînema, sînemavanên Kurd, fîlmsazên Kurd, çêkerên Kurd, prodoktorên Kurd dibên vê rastiyê ji dîtî ve werin. Ev festîval yek ji bo vê rastiyê amade bike, bibe zemîna vî tiştî û vî tiştî re xizmet bike hate kirin. Yek rastiyeke dinê a vê festîvalê dema nêzîkî saleke amadekarî tên kirin, niqaş tên kirin ji bo festîvaleke netewî û nav netewî were kirin. Dema me ev tişt niqaş kirin tiştên balkêş derketin pêşiya me. Yek, gotin gelo Kurd neteweke sînemaya wî jî were kirin, festîvala wî jî were kirin. Me jî got Kurd 15,000 sal in li ser vê axê ji bo mirovahiyê, ji bo însanê dinyayê gişî nirxên gerdûnî diafirînin. Çand çêkirine, gund ava kirine. Çanda madî û manevî pêşxistine, fikir pêşxistine, raman pêşxistine, huner pêşxistine. Ev rastî dibê ku were dîtin ku meriv bizanibe gelê Kurd hunera wî heye yan jî neteweke an ne neteweke. Belê gelê Kurd neteweke bi milyonan e Rojhilatê Navîn 15,000 sale bi dehan bi hezaran nirx ji bo mirovahiyê afirandine îro dîsa diafirîne. Ji ber ku neteweke dibê sînemaya wê jî, muzîka wê jî, Folklora wê jî, teatra wê jî û hemî hunera wê jî hebe. Ji ber wê jî dibê festîvaleke netewî a Kurd hebe. Dervayî wê netewa Kurd yê di nav netewê din de bihele, bê nasname be, bê îrade be, bê fikir be, bê hizkirin bimîne. Ji ber wî dibê hunera hemî beşên hunerê ê netewa Kurd Taybetî jî ji ber ku sînema îro hişmendî ye. Îro nivişta azadiyê ye dîtbarî yan jî sînema. Îro nivişta xirabiyê ye. Ji ber wê sînema îro rolekî hat leyze, hewce ye ku sînema îro hişmendiya azadiya Kurd pêş bixe. Hewce ye ku îro sînema nivişta azadiya Kurd be. Îro mîtolojiya azadiya Kurd be. Îro baweriya azadiya Kurd be. Ya Kurdistanê be sînema Kurd. Ji ber vê dibê ev were dîtin. Yek din tenê Kurd na. Li hemî deverên dinyayê mirovên hemberî sîstemên desthilatdariyê, hemberî dewletan serî hildidin, ber xwe didin hene. Hinek cara ev jineke, hinek cara ev anarşîsteke, hinek cara ev ekolojîsteke, hinek cara ev xwedî baweriye baweriyên cudayeke, hinek cara kesekî nasnamayî hatiye înkarkirin, hatiye tunekirin ew keseke.